naçe avali wî welatî, jiyan nayê zevtê. Berbanga sibehê mirov ber bi dîrokê ve dibe. Dîrok di hembêza xwe de dibe şêrev şaristaniyan. û şaristanî bedewî avakirine li vî warê xweş. Mêrdîn bajarê dîrokî û dergûşa şaristaniyê. Bajarê Mêrdînê bi dîroka xwe yê kevnar, bi pirçandiya xwe ya dewlemend, bi hebûna gel û olên cuda, bajarek xwedî nirxek mezin yê Kurdistanê. Ev bajar bi dîroka xwe yê 12,000 salî weke müzeyeke servekirî ye û her wiha bi mîmariya xwe, bi etnografya xwe, arkeolojiya xwe, bi berhemên xwe yê dîtbariyê wekî helbestek honandiye. Mêrdîn ji berê heta niha gelek ziman, bawerî, çand di nav hembêza xwe de parastiye û bûye navenda şaristaniyê. Bi dîroka xwe yê hezar salan, bi dewlemendiya çanda xwe û bi bedewiya xwezeya xwe ev bajar weke gula Mezopotamya ye. Bajarê Mêrdînê îro jî bi vê dewlemendiya xwe weke bajareke cîhanî ye û çavên tevahiya mirovahiyê dikişîne ser xwe. Werin em bigerin li vî bajarî, em bigerin û bibînin xweşiyê û bedewiyê. Ji qesran heta dêran, ji kelehên dîrokî heta xwaniyên kevirî, ji çiyayên asê heta beriya bê ser û ber, em bibin hevalê rewîtiya ber bi dîrokê ve.